Roja Yekşembiyê ev xwebexşên he li senterê civakî li bajarê Christchurch li welatê New Zealand lê kom dibin û dersokan didirûn. Ez bi xwe gelek hej dûryarê dikem û eve derfeteke da ku ez bikarim harîkariyê bikem. Bo min gelek asayî ye ew kesên kefîkê li serê xwe dikin, berî niha min jî li serê xwe kiribû. Ez rêz li her ol û ayînekî digirim. Li 15 meha sê çekdarekê hêriş kire ser du mizgeftan li dema nivêja xutbê û 50 kes kuştin. Xelkê vî bajarî tazî û şîniya wan deyna. Ji hingê were jinên vî bajarî dersokan li serê xwe dikin ji bo piştgiriya civaka Musulmanan. Me goh lê bû hinek ji van ditirsiyan ku biçin derve ji ber ku serpûş li serê wan bûn. Ji ber vê yekê me viya xwest ku diyar bikin. Piştvaniya wan bikin. Ji wan re bêjin rast e ku ev êrişa çêbû lê civaka me hîn emîn e. Ev kare du roja piştî hêrişa ser mizgeftê çêbûyî hate encamdan. Ez çûm nivêja xutbê û min gelek hejê kir. Min hest nekir kî bisilman e û kî ne bisilman e. Gelek dilveker bî. Her wisa mamostaya min û hevalên min yên xwendingehê dersok li serê xwe kirin. Ez bi rastî piştevaniya wan dikim. Bi hezaran kes tevlî mangirtinê bûn. Serokwezîra New Zealand Jacinda Ardern ev hêrişe bi hêrişeka terorîstî nav bir û got yasayên hilgirtina çekan bi harîkariya serokê Encumena Polîsan ya New Zealand wê bêne guhertin.